Yanî 15 sal berê em bi hevdu re bûn. Tê bîra te? Erê erê. 15 sal berê. 15 sal berê ev rewşa. Dema te Evdalê Zeynikê digot ser pêhatiya Evdalê Zeynikê. Wela bi Evdalê Zeynikê got. Mem û Zînê. Mem û Zînê min got. Bi Şêxê Ereba got. Min Elo got. Elo jî got. Elo Elo Fatime. Fatima Hesen Efendî. Fatima Hesen Efendî nayê bîra min, nizanim. Fatima Hesen Efendî çawa bû? Pir dirêj e. Ew çi bû serpêhatiya wî tu karî dest pê bikî çawa bû? Elo Elo em bêjin di şehrekî bîna Diyarbekir de bû merivkî pir zengîn bû. Kerem tu bibêje. Merivkî pir zengîn bû, serweta Elo di serê jinayî de bû. Jinayî, ewladê wî tune bû. Dostê wî pir bûn, ehbabê wî yanî jê re pir xwanê dikirin. Dibe hadir xweş li serê jina Elo ket, jina Elo mir, Elo ma bi tenê. Divê mehekî serxweşiyê Elo çûn hatin û Elo çima bi şev bi xwe ew dibû qaf, qaf avêt, qaf avêt û weka dîn bibe. Divê kete vî malî vê serwetê bi carekî û weka seradê bidî ber çemê Diyarbekir avêt û rakî tiştî ta neseke divê tiştik nehişt. Tiştik nehişt. Qata dilê xwe jî firot. Derî bû, derî derî bû. Erê. Qata dilê xwe jî firot Eloyê min te. Dilik milik anî. Divê sevgê mehelê ê qesebê Roronê da bû. Divê derket û mehelê li bajar derket û sebî pey ketin. Ê peçû sebî pey geriyan. Elo çû çolê. Divê di semtkî de hişê Elo a serê Elo malkê xirabî ku ka xavêtiye tiştek nemaye got Xwedê zane dême min tiştekî neyştiye. Ez ê herme memleketkî xerîb kerida me ku ez kurê kê me kî me nesin. Divê Elo geriya dinyayê geriya çû hat çû hat çû hat geriya çû. Êsîr bû, feqîr bû, şerpeze bû, kêla çikî ketin serê wî, tazî û derva. Dibê Elo çû pir û hindik çi di şehrekî de derket, pirsî govra ku der e, govra Hewêz e. Hewêz, got Hewêz e. Ê bîye ronî şe'bî biriye ji birçîna. Divê çû ber firnekî bala xwe da îşçiyê firnê di firnê de ye. Goya meriza nan kê xêra xwe kî nan bide min got. Perê xwe bide min got wela perê min tune. Kuro got birçîna ketim wê xwedê ye nan bide min divê ê îşçî jî nizanibû ku ewa wisa bêkêşî ye feqîr bo. Dibe ha jê re got wahya firna bavê min e xêr. Ava xelqê ye ya ez jî jê re îşê xwe bi heqê xwe bişuxlim. Dibe çima jê re got haydê berê devê firnê derê here dibe awa tehm lê bit elo ser pişt ket xwarê. Bê ude bû bû yanê. Yanî bê taqet bû. Ude bê ude bû. Elo li wê derket dibe cîran. Xwe yê dikan dikana bazan serê eviya jî hat û hêk derket. Eviya çû ji berîka xwe nanekî ji firnê heqê wî da û nan anî. Dibê çavbinan kir bi hevî desal erdê ye. Dibê cê jî nan kir pirî xwisa bê der. Wê nan xwar şî çî çî hat serê wî. Rabû ji xwe yê firnê re got got heqê lewtê re got heqê xwe helal kî te nan da min. Got heyra. Min nizanibû te wayî. Min zanibûya te wayî, walla min wê tehmê jê te nexist. Neyse elo zû ke hate me hewêz nava çarşiyê de çû, yek gazî kir got hemal hemal, got ez hemal im. Elo dibê çû got avî torbê şekir ji min re bebe dikanê, dibê torbe mirin kir nifare. Wî şûşî ket xwarê, dibê xwe yê dikanê got hevalê te yê çima tu bûye baba Ehmed kî? Got wela ji birçîna ketime vê halê bibê got. Xwayê mala min ê got. Dibê xwe yê torbe torbe hilgirt. Pê girt li bin loqinteyê loqinteçî da got got heta ku nan bi xwe tê bidiyê te ji kîsî min. Dibê na xwe a datiye birê wî jî çavî hêzê ye. Ez şer ber navê Nebî Mihemed anî got îcar jî zikê xwe têr kir min neyê birê xwe kir. Dibê mêrik li bin loqinteyê ku nan dayekê têr xwar bir qehwê çayê jî dayekê xwar. Heqî wî ev camêr da. Dibê derket nava hewêzê darka spîndarê qalin mezin zeman da dardanîne hêşîn diye, dibê elo çû pişta xwe da darê dikankî malê metrê tê daye dibê li qarşî dikanê osa piyasa kirî. Eh. Dibê elo wê ma. Dibê ê dikandarî. Nîvro bû, çû camiyê nimêj kir hat elo li wê ye. Esir bû, çû nimêj kir hat elo li wê ye. Dibê bû mixur melê mixur bê anan re elo li wê ye. Dibê dikana xwe darava xwe berda qapat kir hat bo êre mala te bîra nebû. Tu dara spîndarê nînî tu li bila êşî bûyî. Çi hewayê te ye? Got wele ez birçîna te nebî halî. Bê bide min tu demiriyam ez. Got le neyse were. Îşeber mêvanê min xwe yê karê bû. Divê min û çû ber camiyê got li da te heta çim di me'd bû. Mêç dikim ez têm nêrime malê. Divê biya çû li mêç kir hat wî bir malê pîreka xwe re got got em dihebin. Divê nan anî elo xeber da wî xwar û xwar û xwar xwe yê duevin. Elo xwar divê eşer ber navê Nebî Mihemed anî. Divê xwe yê malê nêr ku heqanet bê bideriye. Goya meriv tu çima ketî vî halî? Got wele ev eslet e. Ê got xwe re îşkî bike, got îş bi min nabe. Ne şivanî dibe, ne dotyarî, ne berxvanî, ne gavanî, ne emele, ne bê tiştî bi min nabe. Ê got te nabe çawa çê dibe? Zanî. Got nava mala camêrekî bîne hazire da ez serdest û piya herim werim. Erê tu bibê, tu bibê. Zanî. Ez herim û werim. Meaşê min re ne lazim e bira tazî min ne derma be en kafirê çawa be. Got baş e. Got wela min cîkî ser ra dît xwe yê malê bû, mehbûbanî bû. Got ku dere got Hesen Efendî heye li vira got mezinê Hewêzê ye. Hewêz çi ye? Hewêz qezakî ye. Ha Hewêz. Yanê navî wî ye ha. Erê erê tamam. Ez birê xwe ra bêjim Divê eloyê min û te gozê te bibim hewşa Hesen Efendî 40 xulamê Hesen Efendî ne. Tu jî serê here ve çi bûyî bi. Here tu çere daîresiya xwe ra rûnê nanê xwe bixwî wê der ji te ra çêtir tune. Divê neyse serê sibê nan dayê kê wî birû çû ber derî got aviya hewşe here hewşê got here Hesen Efendî diyar be tê herî ew ê derdê te derman ke. Divê çû neyêr tizikê hewşê de 40 xulam rûniştine Ewar ku destê xwe bavêne goşt lê birav dikin, pirr ku tox bûne. Dibê ji vî 40 xulamî 30 xulam bilind bû, pê li gorba te be, tu çi ku? Ê feqîr e, tehlîm hediye derman e. Dibê siyê din û dehê din got lawo. Me bawer nedikir hûn kemê bira nan bixwin. Guneh e lawo bira tê çi behsime, min derdê xwe derman dike, guneh e lawo bira ev e. Dibê ji wan ser û ya berdan çû diyarî ba Hesen Efendî ye, Hesen Efendî lê nêrt ziyaretiya yî kir got kerem ke got bira. Derî hêvî bû. Got kerem ke got basa sekinî got derûnê li wê bê bê rûnişt got navê te got Elo. Got derdê te got axa helal hazir. Got derdê xwe bide derdê te jî nekim. Got axa helal hazir ez ba zira me. Çima got wellahî tu îşê ku bi min bibe tune ser mala camê çivîna hazir ez serde tu piya her werim taziyê min ne derba be meaş ba ne lazim. Divê Hesen Efendî lê nê ê paşa ye mêrik. Û elo guha û elo ca a cezwê qahwê li bira ji min re qahwekî bîne çêke. Bide xwe re elo qahwe bîye. Elo qahwê çê dike datîne berê gava bilind dike bîna qahwê qozî daçe datîne ber xwe. Divê elo divê ha divê xorê te qahwe bîye were felekê te re çepaniye derdê xwe derdê te jî dikin bê axa helal hal be. Divê te mala min tune hela salûnê bikeve pencerê bê qahweçî kî ye Hesen Efendî gazî dike. Wala gazî dike elo tîne wî qahweçî tê divê qahweçî divê ha divê a sera vê anixtara hane yê kilîta hane ji sindoqê xe Qatkî cilê min derxe, dotkî qonderê min derxe, ser û bin derxe, zanî. Aşta wî pereyê heqê serê wî berberiyê ku berberê min serê min çêdike ê wî jî bira bîna ê min çêke. Orte wî çêkir serê wî be hemamê. Bira van cila bavêje, xwe têr bişo, van cila rûke wê neqaşê. Dibê wî bir wî çû wer hasir berber, berber serî wî çêkir bi dilê te. Dibê wî bir çû hemamê. Wan cila tev avêt, xwe hemamîş kir, paqij kir. Dibê cilê ku Hesen Efendî dabiyê kê dibê wan cila li xwe kir, derket. Dibê qeweşî Hesen Efendî lê nihêrt perîz kir. Golvan keys meysa tîçmiçkî tine em hinkî xurînîkî bikin em em bixwin. Bo heye. Dibê vaker şîr li bê te çê dikirin didan şîrê germ sede. Dibê hinkî mêxwar dibê davê hatin. Dibê hatin di hewşê de ortê derê hewşê vekir. Qehweçî pêşê wî diye dibê xulam kûna wan erdê tehmûl nekir. Goxleyê kampayê Hesen Efendî hat bê bilind bûn, wî 40 xulamî, 30 xulam bilind bû, 10 bilind nebû. Got lawo, ew evê ku elê dixist berde ya ew e bû. Dibê Hesen Efendî çû wê derê. Li wê derê bû qehweçiyê Hesen Efendî, elo. Meha wî qediya xafî temam. Dibê elo. Erê. Derî hêdî bûye. Erê. Dibê elo çi bikir? Eloyê min û te. Dibê pirî ku Hesen Efendî jê hez dikir, hema ji bo elo. Ji şeref daîre şafra şixulî. Dibê eloyê min û te. Şe'kir navê qîza Hesen Efendî yeke ye Fatimê ye. Te got ê yana min çavê Elo pê neketiye. Fatimeyê şah kiriye ku Elo qehweçiyê bavî merivkî pir baş e ye namûsî ye, yana ji wê jî Elo nediye. Dibê ji vî 40 xulamê wî 30 xulam hatin şikayeta Elo kirin li ba Hesen Efendî. Got axa wa got. Got zarokên me, mala me, canê me tev ji kîsî te em yasamî ne yan em tu îznê me bidê me herin. Got xêr be, çima hûn diçin? Asê we du kes bidin we. Got nabe. Got tu dibê elo elo em îdare nakin. Belkî tu îdare bikî. Selam aleykum. Selam aleykum. Yavaş Hacı kerem devam et. Hacı devam et. Zanî. Kerem. Vê elo te çi kir? Elo dibê 30 xulamê gola û kerem ki bibê xêr be min hatine diyarî. Got axa bes e tu dibê elo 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 wextê ku em tên belat min heke çe mala xwe elo jî radibe çe ser ciyê qîza te Fatimê pê re memela dike heta şerqa sibê. Tu tehmûl belkî bikî em tehmûl nakin em herin mala xwe. Wa çawa elo ma îşa dike vê wala. Divê law ji devê we derneyê vê kilîmê ku derê li serê we jê kir. Eger ku sibem elo la hat û bizan ez ne Hesen Efendî me. Elo jî çiye çarşî û te beriyê qehwê qediyaye çiye tîne. Elo anî ku Hesen Efendî lê wayî kişiyaye nayê gotin. Li ciyê otiraxa ciyê ku rûniştiye miqamê xwe. Divê elo bo eşyayê xwe yê şemîş kir yanî sekinî rûnişt. Got axa xêr be ez çûm tu baş bû ana wayê tu ji min re dikî çûyî. Erê got law elo. Bi kêla spî li serê te dabû. Deriyê nû. Bi kêla spî li serê te dabû lawa wa Sûkiya ji bîra te çû. Min te min kir merê te kir însan law sî xulamê min ser te şaxe yê na te ji êvarê heta şefa sibê tu çî di nav ciyê qîza min namûsa min qulimî şitkî pêşeyê da min dikî dişkênî law Erê law baş e. Got sî xulam got erê. Ê got ava piştî ku sî xulam li ser min çaregê daye ez ez kêrê bidim bira singê xwe zikê xwe qelêşim vekim tu ji min înan nakî. Erê. Zanî. Helo ma çekinî êvarê çî nîva wan da xulam hatin saet û heftê şevê Ji xulama re got ku min milê Elû bir ji min re bînin ba min. Ciyê miqamê wî. Divê Elo ji cî bilind û xulam bilind bû ku gelê xulam a. Ez Eloyê Şêxanî me. Ez bi wî kim ku Xwedê xulqiyeta me kiriye eger ku min dest bavê min ev ê jina we jinebî bimîne zarokê me binêtî. Ji her bavê xwe her ez im. Elo ji Şêxan e. Got, Hesen Efendî bibe Elo tu were. Ê got, Mada te pir mêrkî bi wemîşî bî bixwe ku were ba min, dibe Elo tu bi kêlekayê rûnişt. Kêlekayê rûnişt. Got tê çawa bikî? Got ez ê te li wira pencerê vekim li qata heftan a. Ez ê cor de te bavêm xorê min. Zivistan e, çile ne, berf tê, baran tê, şilî kiye, serma kiye ku nayê gotin. Tu bi şansê xwe. Ê got axa bi semsare bikeve pey bavê min negirt. Ez ê du kelîma bêjim, got bêje. Got wayê 40 xulamê te ne ji 40 xulamî Dehê xulaman ser min îfade nedaye, 30 xulamî ser min îfade daye. Û ti van qayda tînî serê min, bê îfadê min, bê îfadê min îna zanî. Roya qiyametê ku Xwedê dibe qadî, pêxember dibe şifaetî, mêzîna xêr û guna tê kişandinê. Eger ku ez fiêlê vî îşî bi, Tu min bavê di roya qiyametê ez te re nebim dawetçî. Îca ku ez êrî min bi te û wî çî xulamê te ba. Te roya qiyametê Xwedê li me qadî pêxember pêşbacî. Ez di îmana we girim, îmana we rabisî. Elo bilind dibe di qata hefta de di pencerê de elo rabide. Şev ha! Saet heftê şevê kurmancî ye. Elo dipeke bînaya Hesen Efendî ku binê bînayê dikeve beton e. Dipeke li qarşî wî jî çima bînaya Fatimê nîne. Fatimê jî qîza Hesen Efendî ye. Çi qewlaşê wê ne. Ew ê here binê ber bînayê binê pencera wê li wê dikeve û Elo weka însanekî mêr e. Li vê hişê Elo Xwedê henestîne, kare tune, li vê hişê hat serê wî market xerab bû. Li vê ne'lîn ketê tê. Ne'lîn ketê di bê Fatimê de li ser ciyê xwe bi xwe şiyar bû, ne'landekî tê. Vê hate ber pencerê tarî ye, ber tê, baran tê. Xurtûmekî li xwarê dibîne nizane kî ye. Kuro mal xerab tu kî tu êşî tu kî eyb eyb. Dibê Fatimê çû hat û go çû hat û go heta şefeq li umetê da li wan çû. Li serê vegeriya şefeqê da Fatimê ket pencerê nê ku însan e. Warê wan e tirmîranê ku. Te îşev lê çavê min e resere. Tu kî çi hewalê te ye? Bê elo lê dengê pîreka ye. Gotiya min derdê min me bêne zanî. Herê ku çi bîye ji te ka bibê Xwedê ji te razî be. Tu kî neneysî got welahî ez qehweçiya Hesen Efendî me, ez elo me. Got tu elo yî? Got erê. Ê got çima? Got wela Hesen Efendî li heta da mavê te xwarê. Got çi heqê bavê Hesen Efendî te bû tu avêt? Fatimê got ra. Fatimê qîza Hesen Efendî ye. Zanî divê serê me geriya. Çima te avêt? Got wela ji 40 xulamî wî 30 xulamî ser wî çadegê re. Hesen Efendî re gotin ku hal mesela elo ev e, ji êvarê heta şerqa sibê ku wextê bela dibin diçe ser ciyê qîza te Fatmê pê re miemele dike û heta serê sibê kêfa pê dike. Zanî. Welatiya min, şeva miriyê mezela çavî bi Fatmê ketî êvî jî pê ketiye. Te got ê? Min got ava em tê tune. Te got erê. Ovan vê bava li min îfada dan wala hemû min Fatme heftada Hesen Efendî avêtiye. Di ez nefera min Xwedê ye. Dibê serê vegeriya got elo. Dibê elo nê dengê pîreke got heyran diya min dest me berde. Çawa? Got ez baş e min binêre. Zanî. Got te min nas dikî? Got na wala ez ya mesela bak. Got Fatima qîza Hesen Efendî ez. Ê got çavê min bir de hê te dikeve. Elo jî got wala çavê min te dikeve. Got piştî ku vê îtirafî te kiriye sibê îro dora te ye, sibê dora min e. Zanî. Te sebir bike ji min re, dibe Fatimê çû kelîtê derxist, li sindoqê xist torbekî mecdiyê ew anî. Dibe demê torbe vekir, hebkî mecdî jê derxist, te goyê, aa, kire goşê mendîla xwe girê da, devê torbe girê da û ala çû devê pencerê, got elo, got a gol min binê. Fatima qîza Hesen Efendî ez im. Piştî îtirafî te bûne awa keserê te serê dora min e. Li min binêre vî torbeyanê torbê mecliya jê bavê ma te tu torbe bilike bike paşila xwe. Meriv di wê de hatin meclî tu jî di vê mendîlê de ez davê ma te bira hemalekî bira te bavê xestê. Wî torbê fera ser xwe bide mecliya tu baş bij xestê derê ji memleket here. Gava ku tu ji memleketa rê zanî, dinya alem li ser doşeka Xwedê û Resûlê Xwedê, bav û birê min te got ji te xeyrî kir. Tu li kê erda Xwedê bê dibê bigihîjî te. Zanî? Îş mezin bû. Îş, îş mezin bû. Dibe torbê bavê torbe dayî kir paşila me'rê. Ewî pereyî mendîlî daye goşê mendîlî girê daye destê û me yekî bîna min derbas bû. Hemal hemal bav got xêra xwe bav ci xestê. Meclîkî pere dayê kê. Bilî bi hil girt kaş kir neyse bir xestê xestê doktora ra got got xêra xwe li diya binêrin gulê ye. Dibê wanayî vekir Cermenî derxin çima torbê meclîya nedîtin. Dibê doktora li hev rûnê di goberê lê em ê derzîkî baş yekî xerab lêxin em ê heta vî pereyî diqedînin. Ku vî pereyê qediya em ê tedawîkî baş lê bikin û li ber bira zanî heta ku van medyat qedin. Ji berê re ew hebûye zanî. Li vê erdê min tel ereb sar kirin. Wî torbê meyda xwe re xeritandin. Paşê tedawîkî baş danê ki ero baş bû, cilî wî danê ero derket. Ji xesê derket û û ji hewêzê derket û çû. Dibê ero ewil çiqa hêsîga ewil ku min got hêsîga te serî ji wê xerabtir hate serê ero kirî geriya bêkek. Dibê ero çû di çehirkî de derket. Pir mezin e. Ji gele me re pirsî gobira ku lê re go Misir e. Gobira dibêjî go wele dibê buhar e. Mîna ana. Ewro ji wan e barankî daye ewro şêbiye gewora serî hatiye vira bi kêla şikî danîn dane bîye nayê gotin. Dibê çû goşê ber qehwekî. Stara xanî hebû, dibê xwe da ber bi tankî, dibê qehwa xwe ket qarşî, dibê xwe yê qehwe li qehwê dabû. Ji îşyara ku guhera wî merivî bînî guneh bû, dilerize. Ê de Misir e. Got sobayê ku mazotayê zêde bikin. Dibê tu jê re gotin ku were qehwê go, ne dibê qehwê go, ne perê min e, were çi. Go were xwe yê qehwê bike. Dibê çû rûnişt. Dibê çayçî re got, pere da wan, go bînin nan, ez te te berî te dan berê çayê danê heta elo têr xwe re şev bernavê nebîn helal. Bi qehwê wan. Dibê baran sekinî, ewr xwe da alî, tavê da, dibê bala xwe danê kê ku li Misirê delal gazî kir, delal dan gazî kirin. Got hay hêê. Padîşahê Misirê. Zanî? Ew ê teyrê dewletê ji sahra dewletê teyr berdin li ser serê kê deyne dibe padîşah. Zanî? Elo dîsa çerxa wî Divê milet ser serê xaniya kuça soqaxa qehwe te bi carekî derketin derva elo mar qehwe dixwe. Divê teyr ji sahra dewletê berda. Evî heywanî dembirşa mezin e. Meselekê ye dibê malê Misirê ji Misirê dernayê. Dibê geriya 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 hate teqma qehwê dibê xwe xîş kir û ser serê elo danî pengê xwe va kir ta serî serî sixtam kir. Zanî? Hecî malê te nê hinda elo bûye. Zanî? Dibê dip kir ê got min barê. Te seserê min daniye halê ku ez têda me awalanê xwe ser min kême. Divê geriyan kira çû ku çû qehwa filan kes. Banan qehwê ku yekî hêşî ye, tazî wî dervan e. Divê bi gorî pencê teyr serî kirin. Divê elo xwe elo ku heyra li min nexin teyrikê ve yanîş e. Zanî li min nexin ez gunê me. Heşa divê elo lê xistin de zalim in divê lê xistin elo birin çû kir xanc. Derê xanê girtin û veçiya dan derê. Divê teyr birin sara dewletê teyr berdan. Dîsa berdan. Dîsa berdan. Divê teyra te texma xanê ser serê xanê qulkiye bû. Divê xwe berda li xwarê bi pencê xwe kita serî. Alo doktor. Ê go min bare tîra xwe tin bikêne. Nanî eh. Divê çûn go wela çûn înkişaf. Divê wî girtin derya lê xistina ku lê xistin nayê. Bi heyra go teyrikê wê yanişe. Teyrikê xwe bigirin ez xwe ra ji bira derê. Ez herim ve min kuşt. Heşa divê wî birin çûn kirin ser gokî mezin. Hema hewa bane fesayî derê. Wisa pêkêş kirin hat. Dibe elo serê xwe eşka waheyra. Ema bêbawam kîrê wî sergoya hanê ez mirim fetisî ez serê xwe nekim. Dibê tey birin sara dewletê çawa berdan dibê xîz û çûçe serî danî. Dibê wan miletê wan ber pê çû waheyra ez rica dikim teyrikê xwe bigire ji bira harim. Got na temam Allah ra kîr ve got. Got ev heywan e. Sê caran serê te de Allah wekî tu padîşah î. Padîşahê Misirê. Divê ew ê min te girtin. Birin berber berber kirin. Bir hemamê hemamê ji kirin. Qat jî cilê paşetayê lê kirin. Elî Paşa 125 dara Elî Paşa. Divê Elo jî çûn ser textê padîşahê danîn. Divê Elo şeraetkî kire nava miletê Misirê, xelqê Misirê divê wisa dihatiye oy merov bilekî xwe lê bilete. Ger zeman ger zeman Elo çê xwe tox bû zevî divê xulam û xizmetkara wezîra got, got Elî Paşa got ha. Got pîreka te got wala pîrek tune got walayî padişahê me zewiciye pîreka yê sêvê ye. Zanî heye tu merd kî merd kes xula min bi te merd kim. Jina paşa. Divê gava ku behsa zewacê bû Fatmê ket bîrayî û divê êşê girtê û Elo qelibî ket. Elo qelibî ket gelî biraya çiqa dixtor hebû anî ser Elo tesîr Elo nekir. Teşîra doktora cora tune. Em Elo divê Elo emirkî da Misirê. Got çiqa rê ku ji Misirê dertên û tên Misirê. Nobeçiya da berê got ê ku bi pêcîka kulkî emel bike gere bê çavê xwe bixe. Wisa kir em Elo li wê bêrin em bên ser Fatimê. Fatimê ji rabû çil qewra şaranî çû çarşî. Qatkî cilê sihîyayê ji xwe re stand, foto şewqekî stand. Wek mêra. Erê. Mêr. Stand dibê çenta stand, eşya meşya, ekerto filan çû tev stand. Ji 40 qewra şê xwe re got anî malê. Got binê nê ez we cilê xwe li xwe dikime dertê min. Salekî tenê vî çaxî ez hatim mal malê min. Ez nehatim li hev parî bikin hûn cihera xwe re bêrin. Bira ji wan bira bavê min e, ev mal bira nekiriye bavê min. Dibê derket û xatira li wan xwe çentê xwe destê xwe û lêxist derket û geriya. Dibê geriya, geriya, geriya dinyayê lev bi salxa elo nanî. Dibê hat şehrekî mezin da derket, bala xwe dayê dotkî cendirme war serê rê ne. Goe ser seqiya nîse goe. Tiyarê çavê xwe pêçî derzîkî lê xist bibîne. Got heyra ê min heme berdemiya xelqê îcab nake. Got na em bêje. Dibe Fatimê girtin em ê bibin Sihya Efendî. Sihya girtin birin çûn. Birin çûn har bira har bira nobetçî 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 heta çû serayê sera padişah çû bala xwe dayê kir ku heyeta wî tije ye dixtor pir in nayê gotin. Wala kete hundir, dibe derbas bû, çû ber serê wî, tişkî serçavê wî ya nava ciya daye bêkêş e. Dibe ber serê wî rûnişt, ew kitanê serçavê wî tiştê wî dibe da alî bala wekî elwê bûye. Dibe ser de xwar bû ku Elî Paşa! Ka çavê xwe veke li min mêze ke, tu çawa yî divê çavê xwe vekire wa lê nihêr îlahî ya Rabbî ku herkî şehyar sergeh ya serkaniye ne bere ne sibêle divê bedewbûna wî çêkirinayî nayê gotin. Waa divê rabû qol û wî. Axa goha, Elî Paşa goha, dûrim hate bû. Werhasil jê re got go, go dilê min neyê tiştî wisa bêjim, go bê bêje. Go ez ê te re tu musade bikî ez ê kelamkî bêjim. Ez ê kelamekî te re bêjim, tevî delal û meqlî, belkî bîna te be. Divê vî miletî, vî doktorî ev va însan. Erê. Zanî. Bi wana jê re gotin. Vê dawiya dinya pê dengê te bû. Ev ya çi ye? Derçendeke kesê netane. Dibê wana heyret man gotiye xwe şekin. Ev ya îşê min e. Zanî. Got wela te Seya Efendî bibe te xweş bû tê de hewa bêjî tu ne xweş bû tê de çê bike. Tê got bira be bira bêje dibê ero li wê Seya Efendî kilam kila bitikî. Bi kilam got. Bi kilam çawa got tu karî piçikî be. Ev karê tu ya piçikî be. Dibê Seya Efendî got Elî Paşa goya xwe bide min. Elo Seya Efendî got Elî Paşa hewê zavîna biçewite mirov darî te re ava Misrê giran e hewê zêra tê de Misrê re derbas be sefar leze. Par min çaqî min li hewêzê li mala Hesen Efendî bûme mêvan e. Min dît Fatima qîza Hesen Efendî li devê Farxûnê rûniştiye. Gotê kirasê helê min li ser xwe derê raye, hêja qîza ser aboriyê xwe ye. Dera helo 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 ê helo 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 Elî Paşa rabû li Qoro. Rehet bû. Hat way bo Xwedê ji te razî be. Heyeta dora wî tevî doktora heyet ma. Subhanallah. Dibê Şehî Efendî destê xwe bilind kir. Ji miletê re got ku li cihê xwe biçin. Îşê we tune, îşî tune. Zanî. Got çawa ez bibêm nebêm, got wala ku ewa xweş be bibêje, got ne xweş be nebêje. Erê. Fatmê got ez xwişa xwe kajam ser teyya qelê. Tewfîk. Dibê Fatmê Sê newbetê din got bê elo qelibî ke. Nihêr em ê can bide. Elî Paşa, Elî Paşa, Elî Paşa zî ji bo Xwedê ev wana bi nimir got cihê xwe şer. Ê ku xistiye kare rakin. Rehman dibê Fatimê Sihîya Efendî dîsa kiram. Sihîya Efendî digo Elî Paşa hewêza bîra bişewite ba diyare ava Misrê bela biye li bax û bostanê bavê Fatimê va xiyara hey. Erê, erê, erê. Padişahî. Dergehê birca melek rûniştî hey, li xwe kiriye qatkî kirê elêlî, kirasê elêlî ber ser xwe de xwe daye ji xwe re sekiniye, hêza kî der ser av û rûyê xwe ye, çavê wî elweyê wî ye dira helo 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 ay. Elo zalimo bî me do Xwedê zane bê şerema dilê te zayê Vanim te zayê Dibê elo rabû li xwe rûnişt lê nişt ê însan şeca ye Kema rêşkê got he bê xwe çaye. Zanî. Tu nas nakî Fatime ez bi xwe me. Divê elo bi dirê dikê Fatime got e terbiyesiz ciyê xwe re terbiyelî be. Divê Fatime ra biçe rû deye te ra got. Got le hûn nizanin bi me feqet kî ez ê ana bibêjim. Divê dilê xwe xwe kir mala xizanê ku hepkê xwîn le ya Rabbî. Ku elo wa ku odekî teniya bike xewna çi bide ber destê min? Tê eskerkî kuliyê dînî bavê jî Ewêzê Hesen Efendî û 40 xulamê yî dînî bira ev heyet jî gere sekinandî me li vir da. Ez ê cila xwe ke bibim hakim têkî cila xwe me be sewcî. Ew ê îfadê xwe bigirin li bira hanê bira wan camêra jî me peçin. Zanibin ne neyşiye. Zanî. Tu gerek çap î, goşer çap î. Dibê elo wextekî teliya ke qewra şîriya ve destê Fatimê temîz dere adem war eskerkî kiriya wê tehewêzê. Dibê Hesen Efendî bi 40 xulamî wî girt anî Misirê. Anî Misirê temîz delal. Dibê ew şevna ket siroya dinê cila li xwe kirin. Elo bû sawçî, Fatimê bû hakim. Divê ewilê û tirkazî kir ku dûra Hesen Efendî bê. Divê anîn miletê ku got ev ê kurwan got diyarî ba Hakim Efendî. Divê çû ba Hakim got Hesen Efendî ser nivîsin got erê wele ez im. Bi tirkî nabêjin mutlaka bi erebî ya bi kurdî. Zanî e. Got Hesen Efendî kê got wele ez im. Got ez ê sorim kî ser bikim. Eger tu rast werî meydanê evî miletî ev em tev ser a nivîsîne. Got reka bibê. Got elo ebû elo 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 ebû eloyê şêxanî ebû qehweçiyê te bû. Hate bate li bate hîza wî hûn dabû. Xweyê wî çêbûne pir qiyameta Xwedê ne. Dawa elo dikin. Ka elo hate bate kure? Got rast. Got wela elo hate ba me qehweçiyê min bû kêra serî dabû. Elo xweyê mezin kir, kir meriv, kir însan. Hal mesela Elo xulamê min ev e 40 xulam li ser Elo çapê ye. Welleh hakim efendî min saet heftê şevê de di pencerê de yê avêtiye xorê di qata hefta de mirivî avêtiye xorê ketiye miribe mabe ez nizan. Rast. A got te rast bû. Zeyna dera anê. Divê şiyan xulam. Got bira xulam re. Divê xulam hat. Ji 40 xulamî ra got û 40 xulamî Hesen Efendî re got ê. Ê ku li ser Elo îfade nedaye pêşiyê xwe bidin. Divê deyê hevê ku nedabû divê pêşiyê xwe bidin. Got hûn ji nava wan derê herin ra. Ez derketim ew. Divê sî heman. Divê viya serwan vegeriya. Hakim got ku hal mesela Hesen Efendî ev e, îfade de Çezman Merwa îfade daye û avêtiye ketiye mirive mabe xweyî wî çêbûne we vî tiştî got rast e wira binê celat kirin heye ha li serê we re cê kine û rast nebe li serê we cê kir. Divê min bizan ku wela me îfade li ser wan be bêbextî me serê de be. Haya camêr van îşa kiriye. Bavê Fatimê jî li wir e. Erê li wir e. Bayê çekandiye. Xwîna xwe û dike Fatimê bêje cihê xwe çekine. Hakim e. Cihê xwe çe. Te îfadeyê mêrik nekir mêrik heqa tê da te xwe. Teşkîza xwe re nego ka dûrim kê ew e ka te îfadeyê teşkîza xwe kir. Ew e. Heqê te îdam kirine. Heqê te îdam kirine. Xwedî elû çêbûne. Ew elû dikir. Nanê. Dibê wana jî wir derket, îtirafî kirin. Dibê li ser Hesen Efendî vegeriya got were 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 pêş, were pêş. Wê hat pêş. Got çima te îfade ji mêrik negirt, te mêrik avêt? Wele min negirt. Got te ji qîza xwe lê kir, ka qîza te? Dana. Wele. Demekê sibê te banga serê qîza xwe kir. Ma qayda. Danî. Canib nêre tê min nakî, nas nekî. Hakim efendî divê wele ez te nas nakim. Divê cinê xwe ji xwe dike şewqa û dadne ser qîzayê ye. Divê te min nas kir, divê wele min te nas kir. Ez kî me divê wele tu qîza min î. Na, na hakim efendî bes, hakim efendî be. Te ma qayda anî serê mêrê dûrim çi ew e, ew e. Divê çavê xwe kirê tu elo nînabî van dere, ey elo sawcî ye, cinê sawcî ye. Heyet hê heyret ma sekinî sah kir nê heyetê ha sah kir got ez vana îran dikim. Pêşî xwe ez vana cecirdan van xulama got na. Toqê wan veke stûyê xwe berî wan re bira herin car kadrê xerabê ewa neke xulamê xwe. Binê çanî serê te, çanî serê qîza te, çanî serê mêrik zanî. Dibê li wê derê wê heyetê sax sakin hedîsa we. Wala viya jî elo ye. Ava elo li vir e. Padişahê Misirê ye. Ka tu dibê çi? Wala dibê çi ez tewehî. Dibê anî Elî Qasim dê dan elo, ew li wê hev şa bûn. Û em jî bi îmanê me dikarin. Wey saeta te xweş be, saeta te xweş be. Were sax bî, teşekkür dikim. Yanî tê bîra te me got 15 sal berê ser Evdalê Zeynikê te got, li ser Memê Alan te got, te gelek tişt gotin. Lê îro we emrê te çiye 85 salî, emr çiye 85 salî û tu wayî dar ketiye. Înşela Xwedê me emrekî dirêj bide, emrekî dirêj û bi tenduristîkî baş bide. Înşela tê her herî û wele çi di dilê te de hebe heta te hebe em ê bigirin. Em ê vala bikin. Deme vala kir jê şûnda da mirin ser seran ser çavan. Pêşiya me tema ye. Apê Filît saeta te xweş be. Ser razî be. Xwedê min. Ewla hedîsa elo ev e.